Ev avahi müzexaneya Pakîzeyî. Yekemîn cure müzexaneya bajêra İstanbolê. Cihê ku tevahiya kelûpelên Kemal ku jem Füsun girtiye û bixwe re aniye, li vir têne nîşandan. Kemal tevî evîndara xwe Füsun, yek ji sereke qehremanê çîrokê ye. Nivîskarê vê pirtûka bi nav û deng Orhan Pamuk, ku xwediye xelata Nobelê, di sala 2012 de vê avahiyê dikire û dike müzexane ji bo vê romana xwe ya taybet. Ji Tirkiye û gelek welatên cîhanê geştiyar, ji bilî rojên duşeman her roj tên û serdana vê müzexaneyê dikin. Rêvebera vê avahiyê İdilxan, hin agahiyan dideme bo vê müzexaneya taybet. Navê min İdil Deniz Ergun e. Ev nêzîkî salekê ye ku rêveberiya mûzexaneya Pakîzeyî dikim. Ev mûzexane di sala 2012 de bi saya Orhan Pamuk hat avakirin. Li vir weqfeke me jî heye navê weqfa me Pakîzeyî ye. Nivîskarê vê avahiyê li gorî pirtûkê avakiriye. Em bêjin bi awayekî dîtbarî hûn dikarin di nava pirtûkê de li vir bigerin. Ji gelek welatan û nava Tirkiye geştiyar têne vir û rojane nêzîkî 100 kes seredana mûzexaneya me dikin. Ji sedî 6 ji welatê me û ji sedî 40 jî em dikarin bêjin biyanîne. Yabancı misafirimiz. Çawa ku Memuzîn, Leyla û Mecnûn, an Romeo û Juliet hebin, di vê romanê de jî çîroka Kemal û Füsun heye, ku bi evîna xwe deng dane. Li gor hin kesan hezkirin û evîndariya Kemal bo Füsun, ne tenê hezkirin e, lê ew obsesyon e. Lêbelê hin kes jî tim dixwazin ku di jiyana wan de kesekî mîna Kemal derkeve pêşiya wan û bi heman hawî ji wan hez bike. Em jî li vir li pey bersiva vê hezkirinê ne. Gelo ew hezkirin e, an obsesyon e. Ev müzexane sala 2014 de ji aliyê Foruma Müzexaneyên Ewropa ve xelata müzexaneya salê ya Ewropayê wergirtiye. Ji bilî vê, naveroka pirtûkê derbasî ser sînemayê jî bûye û wek film li Festîvala Venedîk ya filman derketiye pêş temaşevanan. Rojane 100 kes serdana vê müzexaneyê dikin. Yasemin Erdem û Veronika Naryakova jî yek ji wan geştiyaran e û sedemê serdana xwe bi me re parve dikin. My name is Veronica. I'm learning. Navê min Veronika ye, ez lê zanîngeha Moskowê dixwînim. Ji dîrokê gelek hez dikim. Ev careyeke me, ez hatime Estenbolê. Hevala min pêşniyar kiribû ez seredana vê mûzîxaneyê bikim. Bi min seredana vê cihê fikreyeke baş bû. Min ev mûzîxane lê derveyê rêzê ye. Piştî seredana vê jî ku biryar e ez ê pirtûkekî jî bixwînim ji ber ku min li vê tê tiştî balkêş dîtim. Anna û Çang jî sedemê hatine xwe bi vî hawîtînin zimên. My name is Anna. Navê min Anna ye, ez ji Moskov me. Ez li zanîngeha Moskowê beşê cîrokî dixwînim. Ji ber vê yekê min xwest werim Stenbolê. Min gelek agahiyên derbarî vê mûzexaneyan bihîstî bû. Evîna van her du kesên vê romanê bi rastî gelek bala min kişandibû. Ji ber wê ez hatim seredana vî cihî taybet û balkêş. Li vir ne tenê jiyana hezkirinên romana hatiye barvekirin, lê bilî jiyana Stenbolê berê jî pêşkêşî seredanan kirin. Ev yek gelekî balkêş e. I'm from China and Ez ji Çînê me. Ez geştiyarim û ev jî roja min ya yekemîn e li Tirkiye. Min ev di pertûkê de xwandibû. Bi rastî jî ev mûzexane cihekî bê hempaye ji bo seredanê û yek ji cihê sereke ye li Stenbolê. Biya min çîroka romanê gelekî balkêş e. Li vir mirov jiyana 40 sal berê ya Stenbolê jî dibîne. Min ji xwe dixwast Stenbola berê bibînim û bi saya vê mûzexaneyê min ew derfet bi dest xist. Ji xwe dema em derkevin derve Stenbola nûjen jî li pêş me ye. Modern Istanbul. New York Times di sala 2009 de vê pirtûkê xistiye nav lîsteya pirtûkên herî baş. Orhan Pamuk dibêje ku wî 10 sal ket daye ji bo nivîsandina vê romanê. Her wal serkarê müzexaneyan jî lêkolînan kiriye û li gelek welatên Ewropa û cîhanê li müzexaneyan geriyaye. Xaleke taybet jî ew e ku car caran nivîskar bi xwe jî tevlî çîrokê dibe û weke mînak di dawiya çîrokê de qehremanê pirtûkê Kemal ji Orhan Pamuk dixwaze ku ew vê serpêhatiya wî binivîsîne. Dema herî bextewar bû di jiyana min de. Ev roman bi vî hawî dest pê dike. Her we vê pirtûka bi nav û deng xwendibe an nexwendibe, ferq nake. Rêya we kengê bi Stenbolê ket, hûn dikarin werin serdana vê müzexaneyê taybet bikin. Mîna bi hezaran serdêran, hûn ê jî bi hestên hevpar ji vir veqetin.
گلو ده اوینه که وی رنگی در که پیشیه و آنا هیجا بادو روداو استانبول